Hunermend û muzîkjenê Yûnanî Spîrosê Koliavazîlis ji ber hezkirina muzîkê dest ji karê textoriyê berda û jiyana xwe hemû da huner û muzîkê. Sînor û war derbas kir da ku hest û derbirîniyê xwe bi awazan bide nasîn. Li wîlayeta Maryland ya Emrîkî Spîrosê mala xwe kiriye hêlîna muzîk û amûrên wê ji ûd, buziq, tembûr, kemance û hin enstrûmentê din ku çavdêriya wan dike mîna zarokên xwe û li wan miqate dibe. My love about the oud started about. Hezkirina min ji amûra ûdê re di jiyê 15-16 saliyê de dest pê kir. Di pêşî de hezkirin bû, carekê min guhdarî kir, paşan ez bûm evîndarê wê. Spîrosê ne hew bi tenê li muzîkê dixîne, lê belê ew wanê muzîkê dide kesên biyanî û amûrên rojhilatî bi wan şêrîn û hezkirî dike. Ku ji ber destî wî bi dehan şagirt fêrî ûd û bizq û kemencê bûne û hînî muzîkayê resen ya Yûnanî û ya rojhilatî bûne. Şagirtê Spîrosê ne tenê fêrî teknîka lêdana muzîkê dibin lê ew di nav re fêrî kultûr û hunera rojhilat dibin û bi taybetî ya welatên derdora Deryaya Spî. Ian Power Şagirtê Spîrosê yê Emrîkî ku bûye hezkirê amûra ûdê muzîka rojhilatî. So, my name is Ian Power. Navê min Ian Power e, ez şagirtê Spîros im. Min Spîros di 2014 de dît, di dema min ûda xwe li ba wî dirust kir û paşê ez bûm şagirtê wî û me bi hev re muzîk bi kar anî. Spîros mamosteyekî pir hêja ye, ez vî tiştî dizanim ji ber ku ez xwendekarê muzîka klasîk im. Ew bi hemî rengî dizane danûstandinê bike, wekû heval, mamoste û muzîkjen jî. Spîros ji bo pêşxistina xwe di warê muzîkê de berê xwe da Tirkî û li wir serdestê şarezayê muzîkê xwend û hînî çêkirin û dirustkirina amûra jî bû. Da ku karibe tê bigihêje ev amûr çawa tê çêkirin, çawa awaza ji nava xwe dertînin. Spîros bi her amûrekê re rengekî xwe dide xwendin û bi wê re diherike mîna ava kaniya, kemenca Yûnanî û teknîka wê ku her dem Spîros bi rengê xwe pê re diçe nava xewn û xeyalan. Wisa bi wisqê re jî ya ku zorbayê Yûnanî dîlana xwe ya naskirî li ser têlên wê dikir. In the United States I came 5 years ago. Ez berî pênc salan hatim Emrîka, min hind amûrên xwe bi xwe re anîbûn. Min dest bi kar kir wekû mamostayê muzîkê. Ez vî tiştî dikim ji ber ku ez bawer dikim muzîk tiştekî pir xweş e. Weke çawan pêwîstiya me bi nan û xwarinê heye, wisa jî bi muzîkê heye. Spîros derûberê xwe bi muzîkê şîn û geş dike. Li mala xwe ya li Maryland kultûr û nasnameya xwe bi her kesî re par dike û dide nasîn. Di riya muzîk û hunera xwe bigê dilê her kesekî biyan. Ew bawer dike ku huner giyanê jiyanê ye û bihuşta dila ye û kare mirova nêzîkî hevdû bike û hezkirinê li her derê belav bike. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.